1. Rastdanasîna şertên dinya salên 1970 yî. Ti tevgera fikrê û mirov ji formên madî yên di navê de serbixwe nikare pêk bê. Ya girîng ew e ka fikir kîjan formên madî nîşan dide. Dema ku mijar dibe rastiya civakî, hingê formên madî bi xwe jî ew rewşa formên fikrê yên avakirî û bisazîkirî ne. Ziman jî di navê de divê mirov formên civakî weke xwezayên nerm yên rêjeyên wan ên fikr û zîhniyetê pir binirxîne. Xwezayên nerm bi tim û tim veguherîna enerjiyê û form bidestxistina wê pêk tên. Sîstema hegemonîk a salên 1970 modernîteya kapîtalîst e. Mezinbûna vê sîstema navenda wê Ewropaya Rojava ye di 500 salên dawî de bûye xwediyê karaktera hegemonîk. Ji sedsala şazdemîn heta bi sedsala hejdemîn kapîtalîzma bazirganiyê, ji sedsala hejdemîn heta dawiya salên 1970 kapîtalîzma endustriyel, ji salên 1970 û şûn ve jî bi hegemonya kapîtala fînansê xwe globalîze dike û xwe dewam dike. Cudahiya di navbera deman de bi veguherîna naveroka sermayê re têkildar e. Ya rastî bi miqdara karê ya bi dest dixe ve girêdayî ye. Kapîtalîzma bazirganiyê bi veguherîna di pîşesaziya manîfaktor de û bi pêşxistina sîstemên fînansê xwe karakterîze dike. Bazirganiya deverên dûr karê gelekî zêde dike. Ji ber vê sedemê bazirganiya di navbera parzemînan û ji deryayan wêdetir bi pêş dikeve. Bazirganiya di navbera parzemînan û ji deryayan wêdetir bi pêş dikeve. Kapîtalîzma pîşesaziyê bi hilberîna fabrîkayan kara herî zêde bi dest dixe. Hem kapîtalîzma bazirganiyê hem jî ya pîşesaziyê bi amûrên fînansê bi rola lezdayîna veguherîn û hilberînê radibin. Hê negihîştine wê astê ku bi serê xwe rêjeya kara herî zêde bi dest bixin. Derfeteke bi vî rengî di dinya salên 1970 de bi guhertina sîstema pereyan ango kengî di berdêla zêr de ji çapkirina dolar geriyan bi dest xistin. Ji vî aliyî ve dinya salên 1970 bi destxistina pereyan ji pereyan û xwe gihandina rêjeya kara herî zêde îfade dike. Di dîroka mirovatiyê de ev bûyer cara pêşî diqewime yekemîn e. Di her du demên pêşî de hem di hilberîna mal de û hem jî di hilberîna fikrê de afirênerî heye. Di pêkhatinên fikrî û hilberîna mal de serdestiyeke berbiçav a kapîtalîzmê ji sîstemên din ên mitingeriyê heye. Bi heman awayî serdestiya xwe ya li ser civakê jî qat bi qat zêde kiriye. Desthilatdariya îndustriyalîzmê û dewleta netewe serketina hegemonîk a kapîtalîzmê îfade dikin. Kengî dewleta netewe û îndustriyalîzm li ser civakê serwer dibin, kara herî zêde jî çêdibe. Di dema kapîtala fînansê de êdî hewcedarî bi afirîneriya fikrî û exlaqê hilberîneriyê nemaye. Serweriya pere yan xwedakirina wî xweserî kapîtalîzma fînansê ye. Xwedayê kapîtalîzma pîşesaziyê dewleta netewe ye, pere jî xwedayê kapîtalîzma fînansê ye. Pere di serdema kapîtala fînansê de bi tenê amûrê bi hevguhertin, danehev û bilezkirina hilberînê nîne, bi xwe amûr an jî kirdar e ku dewleta netewe jî di navê de hukm li her tiştê di derbarê civakê de dike. Ji bo mirov derxe holê ka vê karaktera xwe çawa bi dest xistiye, pêdivî bi analîzkirineke berfireh a dîroka şaristaniyê heye. Lê eger mirov bixwaze kurt û kurmancî lê serwext bibe, mirov dikare wê weke diyardeya mezintir û zêdetir a bazar û desthilatdariyê bide naskirin. Li gorî danasînê ew qasî serdest e ku hem bazara ekonomîk hem jî desthilatdariya dewleta netewe bi xwe ve girê dide. Ya dimîne ew e li ser amûrên pere bilîze ji bo vê jî diyardeyên borsa, dovîz û faîzê têra xwe îmkan didin. Xwediyên pereyan bêyî ku bixebitin, bêyî ku serî li rêbazên nû yên fikir û hilberînê bidin, bi awayekî mirov nikare bi li ber her du demên wê yên pêşî bigire bi van amûran kara herî zêde bi dest dixin. Ev rastiya kara herî zêde bi hilweşîna civakê re yek tişt e. Tevahiya dîroka civakê bi normên hişk ên exlaqî û polîtîk hebûna xwe bi pêş xistiye dewam kiriye. Ji xwe beriya dîroka şaristaniyê mirovatî diyardeya karê nas nake. Hem fikir û hilberîn derfetê nadin diyardeya karê, hem jî dema ku zêde tê hilberandin hingê wê zêdehiyê bi ekonomiya diyarîkirinê belav dike. Karê û daneheva sermayê gunehê herî mezin dihesibîne. Tevahiya dîroka şaristaniyê dema di avahiyên marjînal ên civakê de û di delhîzên bi dizî de derfetê zêdebûnê dibîne, jê re şansê jiyaneke bi sînor tê qebûlkirin û tim û tim tê desteserkirin. Nexasim dînan sîstema murabeheyê ya dişibe daneheva sermayê gunehê herî mezin hesibandine, qedexe kirine û bi şîrka bi Xwedê re yek qebûl kirine. Sedema bingehîn a vê yekê ew e, zû haya wan jê çêbûye ku daneheva sermayê antî-civakî ye û têkiliya wê bi hilweşîna civakê re heye. Lewma xwediyên desthilatdariya civaka şareza û kesên bi armanca karê rê nîşanî ekonomiyê din hewl didin hebûna civakî ya di bin hukimranî û mitingeriya wan de dewam bike û hilneweşe. Hêzên me îşaret bi wan kir, haya wan ji wê tehlûkeyê heye ku kar û sermaye bibin sedem. Di her du serdemên pêşî yên kapîtalîzmê de sîstema fînansê bi rola sereke derneket pêş û giranî nedane wê û eleqe nîşan nedane wê, ev jî nîşan dide ku bandora nêzîkatiya rêûresmê hê jî bihêz e. Jixwe kapîtalîzm bi xwe sîstemek e ku krîzê diafirîne û cinawirek e ku bi hezarê salan li zincîrê hatiye xistin û kengî ji pêxîrtengiya giran a dêr û desthilatdariya Ewropaya Rojava ketiyê sûdê werdigre, qefesa xwe parçe dike û dest pê dike li ser civakê weke xwedayekî nû hukmê xwe dimeşîne. Divê mirov baş zanibe ku kapîtalîzm nîzamek normal a civakî nîne û wê nebe. Tevahiya ekolên felsefeyê û zanistên civakî, hinekî sosyalîzma zanistî jî di nava vê de ye, di hewara xwe de anîne û li dora xwe kom kirine da ku pê karibe razî bike ew sîstemeke rewa ye. Nemaze polîtîkaya ekonomîkê pirtûka pîroz a rewakirina kapîtalîzmê ye. Divê mirov wisa şîrove bike. Di dîroka mirovatiyê de, di rastiya civakî de sîstemeke bi vî rengî ya serdestî û mitinkariyê bi serdema fînansê re bi temamî ji kontrolê derdikeve, her tiştê bi civakê re têkildar û heta bi hawîrdora wê re têkildar dixe kontrola xwe. Gelekî girîng e ku mirov antî-şoreşa mezin a di salên 1970 yî de bi vî awayî bide naskirin. Hînê bi awayekî teze di bîra me de ye, me ji bîr nekiriye, antî-şoreşa salên 1970 yî li dijî şoreşa çandê ya antî-modernîst ku derket asta herî jor pêk hat. Di salên 1970 yî de kapîtala fînansê gav avêt serdema xwe ya serweriyê û mirov nikare vê yekê bi maskeya bêguneh a veguherîna ekonomîk ku da ber rûyê xwe rave bike. Serweriya kapîtala fînansê li ser du şerên cîhanê, li ser şerê herî xwînrij ên dîrokê yên sedsala bîstemîn, ji van jî wêdetir li ser mîrateya şerê mitingerî û serweriya çînî ya 500 salên dawiyê û li ser desthilatdariya dewleta netewe ya ji serî heta binî tê maneya şer mezin bûye. Xwe dispêre nîzamekê an sîstemekê ku bi tenê kara herî zêde dibîne, ekonomiyê ji ekonomîbûnê derdixe, ji aliyekî ve bi dîn û harî hilberînê sor dike, ji aliyê din ve jî artêşên birçîtî û bêkartiyê mîna çiyan mezin dike. Xwe dispêre şerekî ku bi hegemonya medyayê zêhn û exlaqê mirov 24 saetan bombebaran dike, zihniyet û bêexlaqiyeke dijber ferz dike, li ser navê mirovatiyê di van 500 salên dawiyê de her çi mîrate mabe, dewr hatibe girtin û her çi bi şoreşan hatibe destxistin li dijî hemûyan şer dike. Em dizanin ku dema navbera salên 1970 1990 neo-konformîzma Ronald Reagan, Margaret Thatcher û Mikhail Gorbaçov a tasfiyekirina şoreşên mezin ên 200 salên dawî yên Fransa û Rûsyayê îfade dikin. Kapîtala fînansê di dema neo-konformîzmê de dibe hêza hegemonîk û ev xweber nîne. Tirkiyeya salên 1970 ew Tirkiye bû ku hêdî hêdî dike bin bandora şoreş û antî-şoreşa li nava dinyayê pêk dihat. Ji xwe di encama şoreşa ciwanan a sala 1968an û antî-şoreşên eskerî û ekonomîk ên salên 1980 de her çi qasî li dora xwe dîwarên stûr lê kirin jî dîsa nikarîbû nekeve nava vê dinyayê. Pêxîrtengiya sîstema kapîtalîst a li nava dinyayê li Tirkiyê jî xwe weke pêxîrtengiya faşîzma Tirkê spî nîşan da. Pêxîrtengiya modernîteya kapîtalîst pêxîrtengiya dewleta netewe ya Tirk bû. Pêxîrtengiya modernîteya kapîtalîst pêxîrtengiya dewleta netewe ya Tirk bû. Darbeyên eskerî yên dozdê Adara sala 1971 û dozdê Îlona sala 1980 nîşan didin ku tevgerên şorişger ên ku hêmanê faşîstên sivîl nikarîbûn wan bitepisînin bi tenê bi darbeyan dikarin werin rawestandin. Ev kelha muhkem a sîstemê tim û tim bi tevgerên faşîstên sivîl ên antî-şoreşê û bi palpiştiya darbeyên eskerî diparêzin. Sîstema komploker a Tirkê Spî ku ji sala 1925 ve di serî de nasnameya Kurd li dijî tevahiya liv û lebatên demokratîk û hebûnên çandî di nava şer de ye û her ku dihat teşhîrkirin û rûyê wê yê rastî derket holê dîn û har dibû. Hêzên herî operasyonel ên Gladyoya NATOyê hêzên wê bûn. Bi tevahî avahiyên siyasî xistibûn nava lepê xwe. Gladyoya NATO'yê hêzên wê bûn. Bi tevayî avahiyên siyasî xistibûn nava lepê xwe. Eger beşek hinekî ji kontrolê derketa, bi komên faşîst ên sivîl ditepisandin yan jî wan hêzan têrê nekirana, bi tevayî hêzên artêşê dixistin nava tevgerê. Ji ber ku weke sîstemeke proto-siyonîst rola xwe pêk dianî, ji aliyê hêzên hegemonîk ên global ve dihat destekkirin. Mînakeke din wisa nîne ku gelê xwe ev qasî xistibe kontrolê. Ango pêxîrtengbûna modernîteya Tirkê Spî ji nêz ve sîstema global eleqedar dikir. Bi darbeya eskerî ya faşîst a dozdeh Îlonê hewl dan ji pêxîrtengiyê rizgar bin. Ji bo derketina ji vê pêxîrtengiyê, polîtîkayên wan ên bingehîn di qada ekonomiyê de vekirina deriyên xwe li derve û pevkelîna bi sîstema global a fînansê re bû, di qada îdeolojîk de jî tevî miliyetgiriyê berê xwe dan miliyetgiriya Tirk-Îslamê û bi dewleta netewe ya laîk palpiştiya dewleta netewe ya Tirk-Îslamê kirin. Darbeya dozdeh Îlonê çalakiya herî berfireh a Gladyoya NATO'yê bû. Erk û wezîfeya wê ew bû ku tevahiya çalakiyên şorişger demokratîk ên gelên Rojhilata Navîn bi awayekî mayînde bitepisîne. Heta roja me ya îro hewl dide ku vê rola xwe bi tevahiya komên faşîst ên sivîl û hêmanên nîv milîter ên sîstemê bimeşîne. Bi tevahî partiyên siyasî çi desthilatdarî çi jî muxalefet dibe, hemû mîna diranê heman çerxê bi rola herî girîng radibin.